Destên xwe bidin hev, meyzekin wek xwişk û biran, ji mêrîvan tevan hez bikin mîna xwe. Ji mêrîvan tevan hez bikin mîna xwe. Mesî, Mesî, tu ji bo feqîran hatî, ji bona nexweşan hatî. Tu ji bo feqîran hatî, ji bona nexweşan hatî. Xwedê hezkirine, lewre bê tenê nehiştine. Baweriya xwe navêjim, destê wî me xilas dike. Baweriya xwe navêjim, destê wî me xilas dike. Mesî, Mesî, tu ji bo feqîran hatî, ji bona nexweşan hatî. Tu ji bo feqîran hatî, ji bona nexweşan hatî. Dua jî Xwedê re bikin ji bona welatê me, da ku dijmin wêran neke, me ji destên wî rizgar bike. Da ku dijmin wêran neke, me ji destên wî rizgar bike. Mesî, Mesî, tu ji bo feqîran hatî, ji bona nexweşan hatî. Tu ji bo feqîran hatî, ji bona me hatî. Tu ji bo feqîran hatî, ji bona me hatî. Ji bona me hatî, ji bona me hatî, ji bona me hatî. Şikir ji navê Xwedê re be, gelê cimeta Xwedê, bire navê Xwedê pîroz be. Gelê gudarvana, gelê temaşevanê hêja, kê gudariya xebera Xwedê dike, Xwedê mecal dîsa daye me da, em bi vê kanalê, bi YouTubeê kê xizmetkariyê xwişk birê me dikin, wekî bi vê mecalê xebera Xwedê bê danasînkirinê ku hemû kes îro bizanbe, bibe pêgoyê xwe ku rastî tenê heye ew mala Xwedê ye. Yanê Xwedê aqa dinya hez kir ku kurê xwe yî tayê tenê da her kesê wî bar bike inda nebe lê emrê heta hetayê bistîne. Ez bawer im ev xeberana gelek ji me bihîstine lê Xwedê îro dixwaze me nûya jiyîn ke wekî em dîsa û dîsa bibin xeberê Xwedêyî pîroz û bira dawê Xwedê ser roja îroyîn be. Bira xebera Xwedê bi devê biratiyê, bi zarê wan, pesindartiya xebera Xwedê îro bê gotinê de, çimkî Xwedê me Xwedêkî mezin e, Xwedê me Xwedêkî pîroz e. Gelê cimata Xwedê, bira navê Xwedê pîroz be bi strana û bi zebûra. Em zanin îro em roj ne çiqa zemanekî xirab de dijîn. Ber çavê me ye hemû tişt. Îro temamiya dinê xirabî ye, şer û dew e û em gelek ciya dibînin erdhej in, cem radibin ça divê hemû tişt xirabî tê ser dinyayê û gelek kuştin hene, gelek xûnrêtin hene. Eva gişt xebera Xwedê de hatibûne nivîsarê pêxembertiya xebera Xwedê îro tê sêrî. Bira navê Xwedê pîroz be, lê îro Xwedê me ra ça divê bawermendê xwe ra rêke başqe hazir kiriye, yanê ça Îsa got ku ez ê herim cem Bavê, yanê ezmana, we re cî hazir kim û ez ê paşê bêm. Ez ê bêm û we bibim ewra cem xwe de. Navê Xwedê bira pîroz be. Îro gumana me Xwedê ye, gumana me xebera Xwedê ye. Em îro pê xebera Xwedê qewat didistînin. Bira dawê Xwedê ser vê civînê be. Bira dilê me tiji be bi huba Xwedê, bi şikilî û bi zar mûmerkê wekî em îro dilê xwe de tiştekî em zanibin. Gelê xwişk û birayê şîrin wekî em ir dijîn rojê lape xilaziyê û axiriyê. Tenê me re lazim e wekî em gumana xwe hê nêzîkî ça divê xebera Xwedê bin. Ça divê em dilê xwe de hê roj bi roj em zanin wede kin e û zemanê xirab e. Navê Xwedê bira pîroz be. Ez me seva me hemû ya dixwazim bixwînim ji kitêba pîroz ji Zebûra 119 û em ê bên ber bi dawêya gazî Xwedan kin. Bira Xwedê dawê xwe birjine ser me de. Bira Xwedê pê van xeberê pîroz qewatê bide me roj van rojê xilaziyê gelek cemata Xwedê navê wî pîroz be. Lema nivîsar sed Zebûra 119 xebera neada aha dibêje, Divê cihal çawa dikare riya xwe paqij xwe ke, gava pê xebera te miqatiyê li xwe bike. Ez bi dil û can diger te digerim, nehêle ku ez ji emrê te bixalifim. Sozê te dilê xwe de xay dikim, wekî li ber te ez guna nekim. Xwedano, tu xay pesnî, qanûnê xwe min hîn kî, ez hemû qirarê devê te dikime dengî bi zarê xwe. Navê Xwedê pîroz be. Ez şa dibim riya Temiyê te de çawa nava her xêr xizna de kûr difikirim ser qanûnê te dîna xwe didime rê dirbê te. Bi qanûnê te ez şa dibim xebera te tu car bîr nakim. O şikir navê Xwedê re be. Hela binêrin çiqa xeber ne pîroz, çiqa xeber ne şîrin. Wekî em zanin eva ji hemû Merivê Xwedê bi rehê pîroz nivîsîne seva min û te hatiye gihêştine men û te de, wekî em qebûl kin, em jî aha biçîn ser vê dinê heta axiriya dinê, gelê heta axiriyê belkî em ber Xwedê xwe bisenin, gelê xwişk û bira, çimkî hela divê cahal çawa dikare riya xwe paqij xay ke, çawa kare gava pê xeberê te miqatiyê xwe bike. Tenê meriv pê xeberê Xwedê kare miqatiyê xwe bike gelê xwişk û birayê şîrin û gelek xebera min xweş hatin divê ez şa dibim riya temiyê te de çawa navê nava her xêr û xizna de kûr difikirim ser qanûnê te dîna xwe didime rê dirbê te bi qanûnê te ez şa dibim xeberê te tu car bîr nakim. Ev xeberana ser textê dilê me bira bên nivîsarê gelê xwişk û birayê şîrin. Çimkî em nizanin, zanin wekî rojê di xilazî de hê wê xirabî pêş de bên, hê wê tengasî pêş de bên. Û em dibînin çiqa em rojine xilazî lape xilas dijîn gelê xwişk û birayê şîrin. Lema me re îro ferz e, me re îro lazim e hê nêzîkî xebera Xwedê bin, wekî evan qanûnê Xwedê pêşiya her tiştî, sibê zû rabûn, fikra me temamiya rojê, heta nava cî nivîna de jî. Ser xebera Xwedê fikir kin. Bira dawî Xwedê bê ser hemû malê me, ser xwişk û biratiyê de, ser dê û bava, ser cihal û zaroka, ser hemû wan bewarmenda ku îro xebera Xwedê ça divê dilê xwe de bar kirine û hîviya xwe danê me ne. Û îro gelek cimat jî heye wê ev xebera pîroz bigihîje dilê wan de û wê tobe kin bizivirin ber Xwedê. Çimkî tiştekî rast nemaye gelê cimata Xwedê. Em gişkî dibînin. Em gi dibînin ça xebera Xwedê, pêxembertiya, eyantiya xebera Xwedê ye pîroz îro tê sêrî. Lema bira navê Xwedê pîroz be, bira navê Xwedê muberk be, bira em cê xwe şaş nebin, lê em hê bi qewata Rehê Pîroz şa bin, zebûra bistirên, çimkî hatina Xudanê me nêzîk e. Bira navê Pîroz be qewatê bide me, em ê naka bêne ber dawê xwe, dawê xwe bibînine ezmana ber Xudanê xwe, bira Xudan me qebûl ke dawê me û ça divê cawa me bide qewatê bide me da. Şikir navî re bira dawî wî issa jî ser vê civînê be, ser biratiyê be, bi zarê biratiyê îro xeber de, issa jî wan kê ku wê bistirên, kê ku wê îro xizmekariyê ça divê vê civînê de bikin, bira nava hemû tiştî de navê Xwedê pîroz be. Amên. Em dewa bikin. Aleluya Îsû can şikir be navê te Bavê me yî ezmana Îsûs navê te pîroz be kurê Xwedê şikir te re Îsa em îro Xudanê pîroz Îsû can ber te da dibin îro şabûna me tu yî Xudan şabûna me Xudan xeberê te ye gava em van xeberê te ye pîroz îro em kitêba pîroz dixûnin Xudan Îsû can Û em îro dibînin Xudan tenê rastî, ronayî û şabûn tenê nav te de ne, Bavê ezmana. Divê cihal ça xwe xay bike, wekî temiyê te nava dilê xwe de xay ke. Şikir te re Îsa, şikir navê te Xudanî re, wekî îro van rojê tengasî cefa de Xudan can, wekî ev xebera te, ronaya te me re vebû û em îro Xudan Îsa me îro zanin Em ê ku da diçin? Em pey temî kê diçin? Em pey rê dirbê kê ketine Xudan? Bira dawê te ser me be, tu jî me Xudan temiz ke, gunê me afû ke Xudanê pîroz, me bişidîne û qewatê bide bi rehê pîroz û me bê sûc ke Bavê Şîren Îsûs, şikir navê te ra. Bira dawê te ser xwişk û biratiyê be kê ku dimîne, heger Ûrsê te be Xudanê pîroz. Heger Hayastanê bin Xudan, heger Yewropayê bin, Gurcistanê bin, kê ku dimîne Xudanê pîroz, cimata me, cimata xwe ya pîroz îro xwişk û biratiya me cimata xwe ya pîroz, qewat ke Xudan, bira em timê Xudan nava xebera te de bin û navê te pîroz kin çimkî tu hêja yî, bira dawê te ser vê civînê be û nava hemû tiştî de navê te pîroz be çimkî tu hêja yî, Bav û Kur Rehê Pîroz. Aleluya Amen Bavê me yê ezmana navê te pîroz be Padşatiya te bê emrê te be çi ezmana isa ser erdê Nanê me yê rojê roj bi roj bide me Bibaxşîne deynê me çi em jî ti baxşînin deyndarê xwe Me nebe ser cêribandinê lê xirab xilas ke Çimkî ya te padşatî qewat şikirî heta hetayê Amen. Încîrê te ronayî dike. Şikir be Xwedê re gelî xwişk birayê min e hezkirî. Şikir be rem kerema Îsa re bona vê mecalê dîsa piştî Padşê erd esmana piştî Xwedan em dixwazin dîsa îro teve hev ser xebera Xwedê ser sirra mizgîniyê bifikirin. Çi dibêje me re xebera Xwedê, çi me hîm dike rastiya Xwedê. Nivîsar e gelî xwişk birayê min. Yuhena Mizgîniya Yuhena de serê sisiya xebera şanzda Xwedê isa ji wê dinyayê kir ekî kurê xwe tayê tenê da wekî her kesê ku bihar ke û qebûl ke emrê wî heta hetayê hebe lê yê bihar neke wê hinda be. Ez dixwazim bona wê mizgîniyê bona wê xebera pîroz gelê xwişk bira çend ca bixwînim. Em teve hev bibîn bona rastiya Xwedê, bona xilasbûna rihê xwe xem bikin. Sewraxtiyê de nivîsar e serê şeşa xebera hefta. Hemû xebata meriya bona devê wan e lê rihê wan têr nabe. Ya Ermenî de nivîse Martî Bolor Aşxatank îr bêranî hamarê sakayn hokîn çî kiştanûm. Joxo vê çêrûrdgilûx. Temamiya xebata benda bona devê wan e, bona zikê wan e, lê rihê wan têr nabe. Ça ku qalibê me, ça ku binyata me, em hewcê xwarina vê ser vê dinyayê ne, hisa jî rihê me hewcê xebera Xwedê ye. Û tu tişt nikarê rihê me hêsabûnê bidê, azayê bidê, xêncî mizgîniya Îsa xebera Xwedan rastiya me re haniye Îsa. Îsa got, Kitêba ene nekin, hûn pê xebera Xwedê dixwazin emrê heta hetayê bistînin. Ewana bona min dibêjin, hûn ê rastiyê nas kin, rastiyê we xilas ke. Ew çi rastî ye wekî wê me xilas ke gelî xwişk birayê hezkirî, em bona rihê xwe xem dikin. Em bona padşatiya esmana emrê heta hetayê Ku Xudan îro rehm kerema xwe me kiriye miletê me jî, ew ê mizgîniya herheyê, mizgîniya Padşatiya Esmana tê danasînkirinê cimeta me, xwişk û birayê me geleka qebûl kiriye Xwedê ew bijartine xwe re ne ku ser vê dinê wer bin. Wekî kîngî ev ê dinê bihêlin bikevine emrê heta hetayê cinetê de. Ew derî Îsa xwe xwe vekiriye, ew cefa Îsa dîtiye. Me tişt nekiriye bona xilasbûna rihê xwe. Bona qalbê xwe em dixebitin, bona qalbê xwe em diçerçirin, qazanc dikin. Lê bona rihê me, xaxa Xwedê ji nûra xwe kurê xwe şande ser vê dinyayê, bû qurban, behga qurbanê. Çaxê hate Yordanê danasîn kir, Yohena Pêxemberê Xwedê got, Tobe kin, bihariya xwe mizgîniyê bînin, Padşatiya esmana nêzîk bûye. Mizgînî xebera Îsa ye, mizgînî Îsa xwe xwe ye, emrê heta hetayê Îsa xwe xwe ye. Lema pê tobekirinê çimku binyata me em xwe xwe bi Adam da, bendê serreş, timam gunekar in. Qe yekî rast tune, rast he. Tenê Îsa rast e. Rastî tenê pê Xwedê hate vekirinê me re Îsa got, Ez im rastî, ez im rê, ez im qiyametî. Zabûrê de nivîsar ez dixwazim cikî jî bixwînim Zabûra 37, 27, xebera 27 a. Ji xirabiyê ji xirabiya xwe xirabiyê xwe dûr bigire. Qencê bike. Tê bimînî heta hetayê. Xebera 37 27 serê 37 nivîsar e. Ji xirabiyê xwe dûr bigire. Qenciyê bike. Tê bimînî heta hetayê. Yanî rastiyê de bijî. Yanî Xwedaqdarê xwe nas ke. Gelî xwişk birayê me. Şikir be Xwedan re bona rehm keremoy. Şikir bona xebero ye pîroz. Ez dixwazim karê şandiya îro teva xwişk birayê xwe cîkî bixwînim. Serê neha karê şandiya. Xebera 36a heta xebera 43ya. Wira bona Xwedêxofekî, bona Xwedênasekî yanê bona kulfetek wekî bû şagirtê Îsa yanê pey Îsa çû xwişkek navê wê nivîsere Tabîta kîjan tê tercûbekirinê welgerandinê Xazilî zev Xazilî bû ew ê qencê dikir ji xirabiyê zivir bû. Çi dikir ew ê Xwedênasa ku Îsa nas kiribû. Ew şagirtê Îsa wekî ku rastî qebûl kiribû. Nivîsara xebera 37a de wan roja de ew nexweş ket û mir û şûştin danîne oda jorîn de. Xwedênas yanê şagirtê Îsa wekî gelek xwe qencê girtibû, gelek xêr dikirin, nexweş ket û mir. Wira nivîsar e ew bajar navê Êfa bû, nêzîkê Lîdyayê bû. Gava şagirtê Îsa bihîstin wekî Pêtros Lîdyayê ye, Merîk şand newra, du şagir şand newra wekî bêjnê da Pêtros şagirtê Îsa ku berpirsînê civîna Urşelîmê bû, wekî zû bê nesene. Çaxê Pêtros hate cem wana, ewana Pêtros dexistine jorê, wira gelek jinebî hebûn, gelek kesîb hebûn ku kincê xwe, kirasê xwe, ku ku ew ê xwişkê, ew ê kulfetê, ew ê xwedênasî gelek wan re qencî kiribû, dirûtibû ewna hêstirî û girî nîşan dikinê ka çiqa ew ê qencî kiriye, çiqa ew ê kinc dirûne, çiqa wan roja da bona jinebiya nivîsar e gelî xwişk birayê min e hezkirî Xwedayê me Xwedayê kesî be û jinebiya ye. Û ew ê kulfetê gelek xêr dikirin qencî dikir lê nivîsar e wekî nexweş ket û mir. Gelo qenc jî dimirin, xirab jî dimirin, padişah jî dimirin, her kesî bimire, em ê jî bimirin ji vê dinê herin. Lê nivîsar e çaxê Pêtros nîşa kinê de ew qenciya ku ew ê kulfetê kirî, ew ê şagirta Îsa çaxê gelek jinebiya re, gelek kesîba re dest davêtê. Pêtros timam derxistin. Xaxa tabû ber Xwedê, tabû dua kir. Xwedê hikim dayê, qewat dayê da, gote ew ê Xwedênasê got rabe ser xwe, ew ê dengê Pêtros bihîst û rabû ser xwe. Hanî cem wan jinebiya ku kîjan digiriyan, kîjan lawaya Xwedan dikirin, hewcê wekî ew ê xwişkê bin, kîjan ku wan re kinc didirût. Em evê meselê çaxê dixwînin, em dêna xwadinê de wekî meriyê lapê wekî qenciyê dikin jî şagirtê Îsa wekî Îsa re qulix dikin û Îsa qulixkirin merivê re qencîkirin e. Me xwend serê 27 de ji xirabiyê xwe dûr bigire, qenciyê bike, tê bimînî heta hetayê. Xebera Xwedê dibêje wekî heqê guna mirin e. Pêşkêşa Xwedê emrê heta hetayê ye. Îro kê dixwaze bijî dinya tê, kê dixwaze bikeve padşatiya esmana heta hetayê cinetê wer be, ew derî Îsayê nûranî vekiriye. Ew derî kurê Xwedê ji nûra Xwedê Golgotayê xûn rêd bû bexa qurbanê bona gunekara û ew derî îro vekiriye, ew mecal îro heye wekî her kesê ku nas nake, her kesê ku dûrî wî ye bihar ke, vegere ji nebihariya xwe, vegere ji emelê xwe yê xirab, vegere ji xulê qelb, vegere û bi gazî navê Xwedan ke, wekî Xwedan ew ê rem kerema xwe bike, bona xwe xem bike, çimku paşî mirinê Em bihar dikin wekî emrê heta hetayî heye. Û vira ew ê şagirtê Pêtros gelek roja ma Îyofayê. Û wira gelek meriya tobe kir, çaxê dîtin rabûna miriya, çaxê dîtin ewa Xwedênasa qencî kiribû, xwe rastiyê girtibû, yanî xwe Îsa qebûl kiribû, yanî xebera Îsa da dijît, yanî gura Xwedê dabû, xofa Xwedê dabû, ji mirinê rabû, geleka keremeta Xwedê dît û tobe kirin. Gelek îro jî dibihîn xebera Xwedê rabûna miriya, lê gelek qelfê xwe dikin, gelek nikarinê de bihar kin wekî rabûna miriye heye. Gelek nikarinê de bihar kin wekî mirin ne kutaşiya emrê meriya ye. Heye mirina fîzîkî yanî qalbê me em miriyê xwe tesmîlî xaliyê dikin çimku ji xaliyê bûne. Lê rihê me namire, rih heta hetayê dijî. Rih diçe ba xuliqdarê xwe û her kes wê cihaba xwe bide ber Xwedê pê emelê xwe, pê bihariya xwe, pê gumana wekî ser Xwedan jiye çimku em pê qewata xwe, em pê qenciya xwe, pê rastiya xwe em nikarin xilas bin. Îsa got, Ez im rastî, ez im rê, ez im xilasbûn. Şikir be bona rem kerema Îsa. Şikir be bona cefê Îsa bona min û bona we ya gelî xwişk bira. Nivîsar e, Xwedê mirina gunehkaran naxwaze. Xwedê dixwaze gunehkar vegerin û emrê heta hetayê bistînin. Xwedê naxwaze tu qûlbende here agirê dojê de hinda be, çimku Canime agirê dojê bona yê xirab çêkiriyene, bona mîrê cina çêkiriye, bona mîlaketê qelp çêkirine, lê Xwedê cinet hazir kiriye bona zarê xwe, bona zarê padşatiya esmana, yanê bona wan meriya yê Îsa qebûl dike û pey wî diçe, pey xebera wî diçe. Îsa got wekî hûn pey min bin, ez ku bim, Hûn ê jî wira bin. Şikir be Xudan re. Şikir be bona rehm kerema Îsa. Şikir be bona mizgîniya Îsa. Gelî xwişk birayê min e hezkirî. Ez nizanim îro hûn kê ne. Gelek me em hev nedîtiye, em hev nas nakin. Lê Xudan xulikdarê me xişîniya mûriyê gudar e. Xwedayê ku em ber dimeşin, dijîn, ew heye, ew me dibîne, ew dizane em çi difikirin. Berî xwestina na xwe ew dizane çi me lazim e. Lema Xwedê nûr e, Xwedê rih e, Xwedê dixwaze îsan bi rihê xwe yê rastiyê ber wî tabe û gumana xwe dane ser rehm kerema wî. Şikir be navê Îsa Nûranî re. Şagirtê Îsa mizgîniyê de nivîsar e, gotine Îsa goma ve her tişt hişt, Em pey te hatin, me re wê çi ve dayînê? Îsa got, Kê bihêle her tiştî, kê pey min bê, kê heta axiriyê amin bimîne, ez ku bim, ewanayê ji wira bin. Lê Îsa sa jî şagirtê xwe re got, Wekî ez diçim, ez ê we re cî çêkim. Ez ê bêm we bime cem xwe. Şikir be bona rem kerema Îsa. Em razî ne bona wê kerema Îsa, hizkirina Xwedê ku me da vebîye. Wekî Îsa daye emir. Wekî Îsa xwe xwe ye emir, gelî xwişk birayê min e hizkirî. Îsa niha dengê me dibî, Îsa dibîne em ça dimeşin, em pê wî hene, em pê wî dijîn. Çimku ewî em xuliqandine. Ew dizanê de binyata xwe de bendê Îsa Îsanê serreş bê gune nabe. Ez dixwazim cikî jî bixûnim kê nahêle gelî xwişk birayê min e hezkirî kê nahêle îro Îsan bihariya xwe Îsa bîne. Kê nahêle ku Îsan îro vegerin û hinda nebin. Xebera Xwedê de Korintiya duda de nivîsar e. Serê çara xebera çara de dixwazim bixwînim. Mîrê vê dinyayê şevareşa kora aniye ser femê nebihara. Wekî ronaya mizgîniya rûmeta Îsa yan Mêsya wan de xuya nebe ku sûretê Xwedê ye. Çavê rihê Îsên, guhê dilê Îsên, mîrê vê dinyayê, yanê yê xirab, koraya şevereşî an yekî bihariya xwe mizgîniya Îsa neynin ku sûretê Xwedê ye. Çaxê em vedigerine ber bi Xudan xayê xwe, em çaxê bihariya xwe kirê Xudan dînin. Yanî em bihar dikin wekî Golgotayê Îsa bona min û bona we cefa dîtiye. Ewî xûna xwe ya pîroz hirêt. Ewî ser cayê Golgotayê çaxê xaç kirin. Çaxê dizêrandin. Ewan cefa da, got bavo got bibexşîne ew nizanin çi dikin. Îsan bi nezaniya xwe îro xezebê se xwe da dîne ku bihariya xwe rastiyê nayne. Wekî rastî nas ke û rastî rehî wî xilas ke. Lê îro mecal heye bona hemû mileta, bona hemû merifa wekî bi dil vegerin. Gelî xwişk birayê me hizkirî. Kitêba pîroz çaxê dixwînin gelek cimet dihat cem Îsa. Dora wî digirtin cî tune bû. Rojkî elelat gelekî top bû. Odê de xeber didan. Ye çar merî nexweşê xwe hanî hatibûn wekî bîne ber nigê Îsa. Nivîsara ber derî cimet heqa top bûbû, cî tune bû, nikaribûn biketana odê de. Ewna rabûne ser arikê wira kulek vekirin û jor de daxistine nexweşê xwe erdê ber nigê Îsa. Nivîsara wira Îsa bihariya wan dît, gote wî nexweşî got gunê te, te afû bûne, labe rabe li vîna xwe hilde here. Cimet ma ecêmayî wê deqê rabû li vîna xwe hilda û geriya. Gelî xweş bira, xebera Îsa hikmê wî heye. Xebera devê Xwedê derketî qewat e. Xebera devê Îsa derketî Dixwaze, dikare miriya jî rake, nexaşa jî qenc ke, gunekara jî afû ke. Kê dihat ber Îsa, diketine ber nigê wî digot Îsa, remê bike, zara min malda nexaş e, ew ê sersed. Got xeberekî bêje, ew ê qenc be. Îsa got, Heta ez kerema te nakim û nikarim bar kim. Got ez teweqet dikim zû were ber mirinê ye. Îsa çaxê dît wekî bihar dike, got here nexweşê te qenc bû. Ew camê re çû gehîşte mala xwe pêş dihatin gotinê de got zara te qenc bûye. Gotê de ku kîngê got duh filan sihetê ew siheta ku xeber devê Îsa derket here nexweşa te qenc bûye. Gel ewê û neferê xwe ve mala xwe ve bihariya xwe xebera Îsa hanîn. Bihariya xwe mizgîna Xudanê me hanîn. Şikir be Xwedê re. Îro Xwedê rehm me jî kiriye. Em jî çaxê nebihariyê de bûn me bihîst û em bihar dikin wekî her deqe emrê me, her rojê me çiqa ku Xwedê roj dane ser vê dinê em bijîn gelî xûşk bira jimar tîne. Xudan di zanê de, Xudan em me bi xweyî kirine heta îro. Ez dixwazim gelî xûş birayê min, em dua kin bona rehma Îsa, şikiriyê bine Xwedê, wekî îro jî hikmê Îsa dîsa nehatiye kêmkirinê, qewata wî hinda nebûye, rehma wî ser vê dinyayê ye. Îsan hê mizgîniyê dibî, hela hê tê danasînkirinê, çimku Îsa got, Heta Axiriya dinyayê ez ê tev we bim. Îro jî çaxê em dibîn xebera Xwedê, îro jî çaxê em dimeşîn û dixwazin xebera wî de bijîn, gura pey xebera wî herin, gelî xûş bira, Xwedê ew ê kerem û rama xwe me jî dike. Bonayê roja evan rojê axiriyê wekî nexweş gelek hene, ba me jî ew ê karonavîrusê birakî me hebû nexweş bû 40 Ew gradûs germa wî hebû. Gelî xwişk-bira, diya wî, jina wî, zarkê wî, zarokê wî digiriyan, dua dikirin, rojî girtibûn du roja û Xwedê rehm lê kir. Îsa pê re vebû, ronahî ser dihat. Kere bihariya xwe kerema Îsa anî. Îro jî hate civînê. Şikirî da Xudan, pesnê Xudan da, wekî Xwedê rehm lê kiriye. Wekî Xudan qenc kiriye ji koronavîrusê rast e gelî xwişk bira îro gelek dirtisin lê em bihar dikin. Ewa nexweşiya ser vê dinyayê wekî Xwedê îzin daye bona hişyarbûna civînê ye. Ewa nexweşiyê de yê xirab jî dixwaze kî îsan neçe civîna, îsan teve hev top nebin. Yanê Îdbar hev neyn, neşine malê hev, dûrî hev kevin. Lê Xudanê me dixwaze heke em nêzîkî wî bin. Weke em nêzîkî Xudan bin, heke em tev Xudan bijîn, xebera wî de bijîn, em ê tev hev jî nêzîk bin. Çimku Xwedê kerem û qewata xwe em êtîm nehiştine. Em kirine zarê padîşatiya esmana. Em hewcê haziriya Îsa ne, em hewcê. Qewata Îsa ne her deqe civata de, malê xwe de em dua dikin, şikiriyê dine Xwedê, gumana me ser hatin û rehm kerema Îsa ye. Gelî xûş birayê hizkirî, ez dixwazim em tev hev dua kin, pesnê Xwedê bidin, razî bin ji Xwedê. Razî bin bona hizkirina wî ye mezin. Razî bin bona cefayê Golgotayê ewî bona me dît. Razî bin eke ewî rihê xwe yê pîroz, nûra xwe ser me da şandiye em êtîm neştine, em zar in, zarê Xwedê ne. Şikir be Xudan re. Navê wî pîroz be. Bira navê wî bimbarek be, kamil be. Navê wî nav rihê me de, fikrê me de pîroz be. Gelî xwişk bira Xwedayê me pîroz e. Xwedayê me dixwaze em bîna wî pîroz bin. Ez pîroz im hûn jî pîroz bin. Em ê gazî wî kin, em ê dilê xwe ber wî vekin, xemê xwe, ceribandinê xwe, emrê xwe, zarokê xwe, malê xwe, gumana xwe dane ser padşê padşa wekî îro ew derî vekiriye û rehm me kiriye. Em dua kin bi dil bêjne Xudanê xwe ça hene gelî xwişk bira. Em ji Xudan tiştekî nikarin veşêrin. Xwedê dizane de em çi difikirin. Berî xwestina me, Îsa got berî xwestina we, ez dizanim çi we lazim e. Lê pêşiyê padşatiya esmên bigerin, rastiya Xwedê, tiştê mayîn wê we re bê dayînê. Gelek Îso gelek vê dinyê de pey tiştê pûç ketine wekî wedelû ye. Hiş tiştê isa dikin wekî îro heye sibê tune ye, lê hizkirina Xwedê heta hetayê ye. Padşatiya esmana heta hetayê ye. Xebera Xwedê jî heta hetayê emir û rih e. Em ê bêjne Xwedanê xwe. Em ê pesnê wî bidin, razî bin ji wî. Bira mala wî ava be, Bavek û Rihê Pîroz. Amîn. Padşayê erd û esmana, Îsayê Nûranî. Ez ber te ta dibim, ber rehm û kerema te. Ber sozê xebera te me ra gote ke ez tewe me heta kutazbûna dinyayê şikir be te ra. Bide ber bexşa cefayê xwe Golgotayê. Her kesê ku îro kitêba te pîroz, xebera te pîroz qebûl dike û gazî te dike û riyê te digere, bide ber bexşa birînê xwe remê bike. Wekî te nas kin, qebûl kin rastiya te tu yî rastî, tu yî emir, tu yî jiyan. Ez rica dikim bona her nefsê ku îro çetinaya danin, tengasiya danin, belkî nexweşê wan hene, belkî têne zêrandinê bona navê te. Xayê min Xudanê min ez nizanim, tu her tiştî dizanî. Bide ber bexşa rabûna miriya, guhê dilê me veke, çavê rihê me veke em bibînin te nas kin, tu yî rastî û rastiya te me azad ke. Padşatiya ezmana werke şikir bi navê te, şikir be bona kerem û rehma te. Xuliqdarê min, Xayê min, Bavek û Rehê Pîroz. Halêlûya. Amîn. Xweyêm Îsa ez te hez dikim Gaziya te wez qebûl dikim Xudan Mesih ez heş te dikim Gaziya te wez qebîl dikim Esma şewqê hatna te me Ji bo wê rojê gelek şam e Esma şewqa hatna te me Ji bo wê rojê gelek şam e. Îsa Mesîh bilezîne û rihê me bixemlîne Xuda Mesîh bilezîne û rihê me bixemlîne Heşkirina te çend. Çêrîne li hêviya te me de zû were. Hezkirina te çend şêrîne li hêviya te me de zû were. Xweyim Îsa ez te hez dikim, gaziya te ez qebûl dikim. Û Îsa Mesîh ez hez te dikim û gaziya te ez qebîl dikim. Û ez ma şewqê hatina te me, ji bo wê rojê gelek şa me. Û ez ma şewqê hatina te me, bo wê rojê gelek şa me. Edlayî were xwişk û birayê min yê şirîn. Şikir navê Xwedan, şikir navê bavê me yê ezman a îro dîsa ev mecal da em bikarin axaftinê wî bipîsin. Ev mecal da em bikarin axaftinê wî bikin û ev mecal da îro ev axaftin bibe bûna me jiyan. Bibe heyat nava dilê me de xwe û birayê min yê şirîn. Bila navê Îsa pîroz be, navê Îsa bilind be. Xwe û birayê min yê şirîn, îro min divê ez behsa tiştkê bikim, gelek lazim e bûna me. Gelek lazim e bûna jiyana me. Îro em dijîn ser vê dinê, em mecbûr nêzîkê Xwedan bin. Em mecbûr Xwedan nas bikin. Em bizanin Xwedayê me kî ye. Çunkî ez bawer dikim belkî îro gelî Xwedênas hene, bi avê nixumîne, bi rihê pîroz nixumîne, lê Xwedan nas nakin. Ez bawer dikim bihîstîne, axaftina wî bihîstîne, lê naskirin, nas nekirîne. Bûna wê tu dibînî roj bi rojê Dîsa baweriya mirovî kêm dibe, baweriya mirovî sist dibe, mirov dikeve dîsa guneha de, nikare li ser piyê xwe jî rabe. Û îro tu pisyara zehf xwedênasa bikî, wê bêjin te ez ketî me, ez çi bikim? Ez sist im, ez nikarim, na. Te yek heye, navê wî Îsa Mesîh e, Xwedayê te ye, Bavê te ye. Ew dikare arî te bike. Te bihîstiye navê wî. Te mizgînî jî dîtiye lê naskirin zehf lazim e xwe û birayê min yê şirîn. Û îro tu çawa karî Xweda nas bikî? Kî bi rastî westayî be? Kî bi rastî westayî bi çi qeweta ser milê wî xilas bîye? Bê ba Îsa selef 100% Xwedan wê alîkariya wî bike. Û wê tu bab nas bikî, wê tu Xwedan jî nas bikî, wê tu qeweta wî jî bibînî. Bûna wê tiştê xwe û birayê min yê şirîn. Çiqa qeweta me heye, çiqa qeweta me heye, fikrê me dixevite weka me divê, em nikarin bên ba Xwedan. Çimkî zehf tişt me heye em bêjin em ê bikin, ez ê wisa bikim, Xwedê bêje ez ê wisa rakim. Ne, xeberdana Xwedê rastî gazî mirovî dike. Kî westayî ye bi dil û can? Û em ê niha bixweynin çend reqema kî yê rastî westayî wê çawa Xweda nas bike, wê çawa Xweda qeweta Bav nas bike, Îsa Mesîh wê nas bike, xwe û birayê min yê şirîn. Bûna wê tiştê wextê mirov tê ba Xwedan, zehf cara tu dibînî mirov zehf ne westa ye. Nîvî barê xwe dide Xwedan, nîvî jî barê xwe têhile li ser milê xwe. Nîvî barê xwe dide Xwedan, nîvî nîvî newestaye. Ew dibe ez ê wisa bikim, ez dikarim vê tiştê bikim. Bûna wê tu nikarî Xwedan nas bikî. Xwe û birayê min yê şirîn, em ê niha bixwînin Encîla Metta serê 11 27. Serê 11 27. Ew xwe serê 11 27 serê 11 rêza 27 ê me bibaxşînin. Isa Zehf reqemik bi dilê min dikeve ev reqem. Binêre çi dibe min divê ez bixwînim. Rêza 27ê ez dixwînim. Bije hemî tişt bab daye min. Ji bab hemî tişt daye min. Kes nikare kur nas bike tenê bab. Kes nikare kur nas bike tenê bab û tu kes nikare bab jî nas bike tenê kur. Bab û kur hevdu nas dikin û Xwedan îro divê ez û tu jî wî nas bikin û îro me divê em wî bibînin. Me divê em wî nas bikin çunkî konkret nivîstiye 27ê kes nikare bab nas ke ji xeynî min. Kes nikare bab nas ke, kes nikare kur nas ke ji xeynî bab. Û binêre çi dibêje 27 rêza 27ê û kî divê kur nîşa wî bike, bo wî veke, bo wî eyanetî bike, çi nîşa te bike? Bab û kur kî ne xwe û birayê min yê şirîn? Îro tu çawa karî babî tu nas kî? Tu çawa karî Xudan Îsa Mesîh nas kî? Çikî ji ezmana Bab sultan daye Mesîh. Hemî tişt teslîmê wî kiriye û îro çawa em ê bikarî wî nas bikîn çikî konkret nivîsariye. Kes nikare bab nas ke ji xeynî kur û kes nikare kur nas ke ji xeynî bab. Lê kî divê kî divê wextê nêzîkê Xudan dibe binêre Mesîh çawa dibêje ez ê nuhe nîşa we bikim û çawa wê nîşa me bike? 28 dibêje, Werin ba min, werin nik min hemiyê barê giran li ser milê we û ez ê sivikatiyê, rehetiyê bidime we. Şikir navê Xudan. Îro îsal kî digere? Te divê îro tu bab nas kî. Te divê tu quweta kurî nas kî. Û Îsa dibê, Binêre ez ê îro nîşa we bikim. Hînê bibînîn kî ye, kengê tu karî bibînî. Dibê werin nik min, hemiyê barê giran li ser milê we û ez ê rehetiyê, sivikatiyê bidime we. Amîn. Xwe û birayê min yê şirîn, îro wextê em barê giran hemî nedin Xudan, Ze îro gelî tişt jiyana me de hene, tejî tişt in lê em nîvî didin. Nîviyê dî em bijin em ê bikin. Wextê tu bêjî ez ê bikim, tu nikarî bab nas kî. Tu nikarî destê Xudan, destê Îsa bibînî ser dilê xwe, ser jiyana xwe. Tu nikarî wî bibînî Xudan kî ye, qeweta wî çi ye. Lê wextê dil û can hemî balê xwe, hemî giraniya xwe em tavêjin li ber piyê Îsa. Em qeweta wî dibînin û em nas dikin û em dizanin kî ye. Alêlûya! Binêre xwe û birayê min yê şirîn. Îro bona me lazim e em wî nas kin. Em bibînîn Bavê me kî ye. Em bibînîn Xwedayê me yê ezmana kî ye. Wextê ez nas nekim, jiyana me wê wisa sar be. Weke ava tênî, ne sar ne germ jî. Weke tênî ye tu nas nakî. Lê wextê tu nas bikî, tu germ î. Tu bawer dikî îro Xwedayê te kî ye. Tu her dikevî ber piyê wî tu dibînî Xwedan barê giran jî ser milê hemiya radike. Ser milê min û te jî radike xwe bûye milê şirîn. Binêre çawa dibe werin ba min yê barê giran. Ez mecbûr im barê xwe yê giran bibim hemiyê danim ber Xwedan. Wextê tu hatî te danî, wê tu Îsa Mesîh nas bikî. Alêlûya! Xwe birayê min yê şirîn, min divê ez Încîla Merqos bixwînim, serê pêncê rêza 25ê. Serê pênc rêza 25ê dibêje jinikî hebî, kifletik hebî. 12 sala xûn ji qalibê wê diçû. Jinikî hebî, kifletik hebî, 12 sala xûn ji qalibê wê diçû. Xûna wê nedisekinî. Û nivîsiye 26ê de û zehf êşiha gelek û ji tuxtora jî êşan dît. Halê wê ne bes e. Asa xûn ji cesedê wê diçû, ji qalibê wê diçû û li ser wî halî re jî ji tixtora jî westihan. Dê nivîsariye ji tixtora jî gelek westiha û çi perê heyî, çi hal û malê heyî hemî da tixtora, hemî jî da û çi feyde nekir. Û ne qençtir bî, ne baştir bî û her rû xirabtir dibiyan. Binêre xwe birayê min yê şirîn. Çiqa te heye qewet ser milê te. Qeweta te. Tu hingî bikî tê xirabtir bibî xwe birayê min yê şirîn. Tê xirabtir bibî. Vê jingeha xûniş de cesedê wê diçû, ji qalibê wê diçû. Û diçû ba tixtora, neqençtir dibiya, xirabtir dibiya. Û çi perê heyî jî nav de, hemî dibêje da tixtora. Û xirabtir bî ti kesî alîkarî nekir. Piştî hemî perê wê xilas. Tixtor neman ser vê dinyayê. Derd û kul û xemê xwe hemî got û negot hemî xilas. Şênî fikir kir. Binêre çi got. Dibê 27ê dibê wextê wê bihîst Îsa Mesîh wê bê cihê civînê. Isa nivîstiye, Wextê wê bihîst Îsa Mesîh me bibaxşînin. Wextê wê bihîst Îsa Mesîh wê bê, zehf xelk li wira bîn. Ew ê ji piştê re destê xwe avêt cilê kincê Xudan. Nava xwe de got, Di nava xwe de got, Ez heker destê xwe El cilê Xwedan bidim ez ê qenc bibim Alîlûya. Nivîstiye tişta ecêb xwe û birayê me Şîrîn 29 de wê deqê xûna wê sekinî û pê hesiya ji nexweşiya xwe qenc bî Amên. Binêre xwe û birayê me Şîrîn ez çima va tişta dibêm? Min divê îro em Xwedan bibînin. Ne bes em dengê wî bipîsin, ne bes em pê navê wî bipîsin, lê em Xudan bibînin û em nas bikin bab û kur kî ye bûna me û çawa şixul dike. Evê jinkê xûn ji qalibê wê diçû, ji cesedê wê diçû, zehf êşa û çiqa hebî qewet derêxist, derixist, da tixtora, derixist, lê xirabtir bî. Paşiyê re Ew ê bihîst bi navê Îsa. Çiqa xelk li wir rabîn. Çiqa xelk rê ve diçûn. Çavê wê ne li keskê bî. Kî çi behsa min bike? Kî bêje binêre ev xwişka he yan ev biraya hat pêşiyê civînê dua bikin bona min. Giriye rondikê çavê wê tê yekê behsa min bikin. Na. Xilas, qewet xilas. Îsa dibê. Werin ba min yê barê giran. Barê giran ser vê ye xilas sivikatî nemaye ser. Wextê hat û destê xwe binêre xwe û birayê min yê şirîn. Çima dibêje ez destê xwe cilê wî bidim. Xeverdanik biçûk, cil xeverdana biçûk. Tu baweriya te li axaftina wî bê tu karî îro sax bibî, tu qenc bibî. Zehf problemê te nava te de rabe xwe û birayê min yê şirîn. Ber wê tiştê wextê nêzîk bî dibêje Kaniya xûna wê sekinî û ew ê pê hesiya ji nexweşiyê qenc bî. Niha xwe birayê min yê şirîn, jinik qenc bî, amîn, xilas. Lê Îsa Mesîh jî pê hesiya. Îsa Mesîh jî pê hesiya. Binêre çi dibe? Dibe wî wextî Mesîh li xwe zivirî Îsa Mesîh. Ewî nava xwe de pê hesiya qewetik ji nava wî de çû. Û Îsa got, Kî destê xwe li cilê min dan? Îsa jî pê hesa, ne bes jinik. Mesîh jî pê hesa, ne bes ew kiflet. Mesîh jî pê hesa qewetik ji nava wî de çû. Jinkê pê hesa qewetik ji ezmana hat nava wê de, xwe birayê min yê şirîn. Qenc bî. Mesîh jî pê hesiya. Îro wextê tu nêzîkê Mesîh dibî, barê giran li ser milê te ye. Te divê tu Mesîh nas bikî. Tu nêzîkê wî dibî, Mesîh jî pê dihese. Xwe birayê min yê şirîn. Îro wextê zarê te bênik bavê xwe yan bênik diya xwe bike kûşa xwe de. Tu pê dihesî yan na? Ez bawer dikim tu pê dihesî. Wextê tu zarokê xwe digirî, tu zanî ev zarê te ne. Tu pê dihesî. Alêlûya! Îro em jî zarê Xwedan in. Îsa hatiye bo pezên windabî, bo pezên birîndar, pezên nexweş, bê derman da ez bikarim wan qenc bikim. Wextê ev jinkaha jî nêzîkê Mesîh bî, hemî qeweta wê xilas. Hat xwe avêt ber piya Mesîh. Xweşî stand, Alêlûya û Mesîh jî pê hesiya. Xwe û birayê min yê şirîn, ez ricayê ji xwe û birayê xwe dikim. Îro ew roj e, dibînîn em rojê paşiyê de dijîn. Îro ez bawer dikim zehf xwedênas hene, lê Mesîh nas nekirîne, qeweta wî nedîtîne. Binêre îro wextê ez kurê padşaya bim, ez rê ve biçim, nava bajêrî de ez natirsim. Problemek çêbe ez dizanim bavê min kî ye. Ez zanim bavê min padşa ye û qeweta wî çi ye. Ez ti caran natirsim. Tiştik lazim be ez ê gazî bavê xwe bikim çikê ez nas dikim. Xwişk û birayê min yê şirîn. Hîn jî qîzên padşayî ne, kurên padşayî ne. Tu mecbûr bavê xwe nas bikî, tu qeweta wî bibînî. Çiqa qewet heye dikare barê giran li ser milê te rake alîkariya te bike. Bila navê Xudan pîroz bibe xwe û birayê min yê şirîn. Bona wê tiştê Îsa got, Kes nikare bavê min nas ke ji xeynî min. Kes nikare min nas ke ji xeynî bab. We divê îro ez nîşa we bikim ez û bab kî ne. Were bi westayî ba min. Îro fikrê xwe bavêje rexkê. Îsa nevê tu nîvî jiyana xwe bidiyê. Divê tu hemî dilê xwe bûnayî vekî xwe û birayê min yê şirîn. Încîla Luqa de jî min divê ez bixwînim xwe û birayê min yê şirîn. Serê hefte, serê hefta suh û şeşê ve. Binêre ez vê bixwînim xwe û birayê min yê şirîn. Çiqa lazim e ev axaftin jiyana me de. Yekê Ferîsî gazî Îsa kir ku kerem ke were mala min nan bixwe. Ev mirovê he newestabî. Gazî Îsa kiriye, Kerem ke were mala min de, binêre çi dibê. Yekê Ferîsî gazî Îsa kiriye, were kerem ke mala min, da em rûnin ji xwe re nan bixwin. Ev mirov westa ye yan ne? Ne westa ye. Îro jiyana me de em zehf cara bêjin Îsa kerem ke bes were nan bixwe mala me. Were kerem ke mala min de bes. Yan xizmetkara kerem ke were mala min de. Lê sû û heft çi dibê? Lê jinikî hebî li wî bajêrî de gunehkar bî. Ew ê bihîst Mesîh hatiye mala Sîmon, mala Sim'an. Xwe û birayê min yê şirîn min navê ez hemiyê bixwînim. Nivîsariye şûşa Em zimanê kurdî dibêjin rêhe ya bêhên jê tê ya parfum dibêje anî ber piyê Îsa. Binêre çi dibêje. Ket li ber piyê Îsa û girî rondikê girîn û pê rondikê xwe piyê Mesîh paqij kir û şîşt. Pê rondikê xwe û pê pirça xwe. Navê Îsa pîroz be. Piyê Mesîh ziwa dikir û maçî jî dikir. Binêre xwe birayê min yê şirîn ev jingeha westayî bî yan na? Jinik westayî ye xwe şikand. Çimkî ji dinyayê zehf tişt dîtin. Hemiya xapand kes pê re rastî nebî. Û ez bawer dikim ev Sîmon navê wî Sim'an e, ewî jî xirabî pê re kirîbû. Çimkî dibêje binêre çi dibe piştî wê. 29ê de dibê lê wextê Sim'an ew dîtî nava xwe de got, Heger tu pêxember î, Wê tu bizanî ev jingahe kî ye û gunehkar e. Sim'an, te Mesîh qebûl nekir Xwedayê te. Û te nava xwe de çima got, Heger tu bizanî ev kî ye? Demek tu jî dizanî ew kî ye û tu wê nas dikî jî kî ye. Tu gunehkar î lê te hemî gunehê xwe neanî ber Îsa. Lê vê jingahe xwe û birayê min yê şirîn. Ev şûşa hewa çêkirî berê li miletê bajarê Orişelîmê. Ewa şûşe bo xwe çêdikirin û pê wê şûşê diçûan serê çiyayê şûşa xwe bi xwe re dibirin. Gul wextê hişk dibiyan xwe û birayê min yê şirîn. Gul wextê hişk dibiyan. Tu zanî parfûm? Parfûm ji gula çêdikin. Gulên baş, gulên qenc yê bênavê xweş bo xwe kom dikirin dikirin wê şûşê de. Hemî salê bo xwe kom dikirin, bo xwe parfûm rêhe çêdikirin, bona roja bizewicin wê parfûmê li xwe dida. Da bêhna xweş li wa be. Lê em dibînîn xweha Maryam ew jî hebî. Ew jî hebî, ew jî nava bi xwe bi xwe lêk dabî, bi xwe danibî bo roja fikir dişinmîş dikira roja mesele ya giran e bizewicî yan here derkê. Ew jî anî li ber piyê Mesîh şikand. Çi tişta nava wê de baş jî avêt ber piyê Mesîh xwe birayê min. Mesîh dît û pê rondika ket ber piyê Mesîh barê xwe yê giran hemî avêt. Haleluya! Û em dibînîn vê jinkê, vê kifleta jiyan stand ji Îsa Mesîh û Mesîh nebihîst, nivîsiye wê bihîstibî Mesîh hatiye mala Sim'an. Lê xwe û birayê min yê şirîn, ew ê vira wextê Îsa wê baxşand, wextê Mesîh wê efû kir, Mesîh nas kir. Bab nas kir. Qeweta wî nas kir. Hemî tiştê xwe yê dinyayê hêlişt û pê Mesîh ket. Heta roja Mesîh çûyî ezmên. Wê rojê jî mabî li ber deriyê tirbê bera xwe ji Mesîh venedikira kanê ew Mesîhê sax. Xwe û birayê min yê şirîn. Encîla Yuhena de dibên. Şagirta wextê hatîn Mesîh ji nava tirba de rabî. Şagirt hemî çûn. Lê Meryem tinê mabî li ber deriyê tirbê li Mesîhê sax digeriya. Ez ê wê jî bixwînim, hate bîra min xwe birayê min yê şirîn. Encîla Yûhenna de ez ê bixwînim. Ez dibêm Encîla Yûhenna serê bîstê. Ji ewilî hîn dikarim bixwînim behsa mirina Îsa ya wextê ji nava tirba de rabî, nivîsiya şagirt hatin serê bîstê rêza dehê ve divê şagirtê wa dîsa çûn vegeriyan. Lê ew Meryema Xuda nas kirî. Ne bes bihîstî Xuda nas kirî barê xwe yê giran danî ber yê Mesîh. Dibê lê Meryem Li ber deriyê tirba sekinî bî û digiriya. Digiriya kanê Xwedayê min, kanê Mesîhê min, ev ê sax, ew ê min quwet pê wî dîtî. Xwe birayê min bûna Maryam jî vebî, bê Îsa jiyana min miriye. Ez nikarim bê Mesîh bijîm. Wextê digiriya, Mesîh lê vegeriya gazî kirê, Meryem! Aleluya! Xwe û birayê min yê şirîn, îro çiqa lazim e hîn dikarîn bixwînin Encîla Yûhenna ji serê yekê, serê bîstê ji rêza yekê heta hijdehê hîn dikarîn li mal bixwînin. Gazî kir. Îsa gazî kir Meryem, îro xwe û birayê min yê şirîn. Îsa got divê gazî navê te jî bike, divê te jî nas bike. Lê Îsa divê tu jî usa lê bigerî, barê xwe yê giran tu bavêjî ber piyê wî. Bila navê Xwedan pîroz bibe, bila navê Mesîh bilind bibe. Ez ricayê ji we dikim. Ez ê vê meselê bêjim û em dua bikin. Xwe û birayê min yê şirîn, rokê yek Xwedê nas bî. Dua dikir Xudan, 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 were mala min, barê min giran e. Were mala min, barê min giran e. Dibê wextê dua dikir û derî vekir, derî vekir dibîne Îsa ye, Mesîh e. Wextê hat gotê kerem ke Mesîh, kerem ke îro mala min de be, ez ê oda xwe ya qenc ez ê bidime te. Mesîh hat wira raza roja diduwê. Yekê derî lê xist. Wextê wî birayî derî vekir. Dibînî yê xirab, cin, li mala wî de bela xwe ji wî naveke. Bi dehfa, dehf dida, dehf dida derxist derî digirt. Rokê diduwa sisêya. Rabî girî dua kir, got Îsa, çima saf serê min tê? Nê tu li mala min de yî. Tu çima alîkariya min nakî? Wextê dua kir, ewî deng bihîst, got, Kurê min, ez hatim mala te, lê te mala xwe neda min. Te ûdekî da min, yek ûde. Tu mala xwe tesmîlê min bike, ez ê alîkariya te bikim. Ho birayê min yê şirîn, ewî soz da Xwedan ji îro pê ve hemî barê xwe, hemî mala xwe, hemî jiyana xwe ez tesmîlê te dikim. Û tu îro bibî siltanê mala min jî. Wextê dua kir, sibê radibe yek dîsa li derî lê dixe. Rabî Îsa çû derî vekir. Wextê Îsa derî vekir yê xerab dît, reviya. Çimkî Îsa bî siltanê wê malê, padşayê wê malê birayê min xwe. Ez teweqî ji we dikim, ji hemî xwe û birana. Barê xwe yê giran hemî bidin Îsa. Tu ne westa bî, Îsa arîkariya te nake, ez bi rastî bêjime te. Çiqa tiştê dinê nava dilê te de bin, Îsa nikarî arî te bike. Îro tiştê dinê henekê xwe bi me dike, me dixapîne û tu çî dinê û tu tê dikevî ber piyê Xudan. Te divê îro tu bav nas bikî. Te divê tu îro Kurê Xwedê nas bikî. Îsa dibêje were ez ê nîşa we bikim. Werin nik me yê barê giran, ez ê sivikatiyê bidime we. Û wî wextî, wextê me hemî dayê, nû em ê vêca jê hîn bibin. Îro em nikarî hîn bibin, çunkî me barê xwe hemî nedaye. Bila navê Îsa pîroz be, navê Îsa bilind bibe, navê wî heta û hetayê bimîne nava dilê me de. Alêlûya. Amên. Em dua bikin xwişk û birayê şirîn. Afrandarê erd û esmên, şikir ji navê te yê pîroz. Xwedayê me, Bavê me yê şirîn, arîkariya me bike ya Reb, em te nas bikin, em bav nas bikin, em nêzîkê te bibin. Serê me bilind bibe Xwedan, tengasiyê de em gazî navê te bikin, em bizanîn tu kî yî bûna me. Her ricayê ji te dikim Xwedan. Qewetê bide me ya Reb. Ez bawer dikim barê giran heta niha jî li ser milê me heye Xwedan. Lê te divê em nêzîkê te bibin, em te nas bikin Xwedayê erd û esmên. Em ricayê ji te dikin Xwedan, arî me bike hêdî çi qeweta nava me de heyî em nehêlin nava xwe de, em hemî bavêjin ber piyê te. Çunkî tu dikarî arîkariya me bikî. Alêlûya. Tu yî Xwedayê rast, tu yî Bavê rast. Sûzê te rast in Xwedan. Wek çawa Eyûb jî tu nas kirî, îro me jî divê em te nas bikin. Wek çawa Maryam tu nas kirî, me jî divê em te nas bikin. Wek çawa ew kifleta xûn ji qalibê wê diçû, tu nas kirî, me jî divê îro em te nas bikin Xwedan. Halêlûya bû navê te. Ez teweqî dikim Xwedan. Xwişk û birayê xwe jî ez tesmîlê te dikim. Bi dil û can em navê te pîroz dikin, navê Xudan Kur, Rihê Pîroz, Alêlûya, Amên. Zebûra 30. Ez te bilind dikim, ya Xudan, çimkî te ez bilind kirim û dijmin ser min nedane kenandin. Ya Xudan, Xwedêyê min, min hewara xwe li te anî û te ez qenc kirim. Xudan, te caniya min ji mezel derxist û ji nav yê dikevne gorê sax hiştim. Zebûrê bistirên Xudan re gelî pîrozêt wî, pîroziya wî bîr bînin, şikiriyê bidinê. Çimkî hêrsa wî çawa çavê xwe bigirî vekî, lê şîrnayiya wî temamiya emr e. Êvarî şîn û girî ye, lê sibê zû eşq û şabûn. Min çerxrastiya xwe da got, Ez tu car hîdî nakevim. Ya Xudan, te bi xweşiya xwe çayê min qewîn kir. Lê gava riyê xwe veşart ez tevhev bûm. Xudan, hewar gaziya xwe te datînim. Gaziya xwe dikime mala Xudan. Xûna min ê çi karê bide heger ez bikevim ax berê sar. Gelo xaliyê pesnê te bide, tu rastiya te wî salix ke. Bibê Xudan, min were remê, komeka min rabe ya Xudan. Te şîna min kire şayî. Û korxê min ji min êxist. Şabûnê ve ez xemilandim. Ku caniya min Zebûrê te ra bistirê. Ker nemîne, ya Xudan, Xwedêyê min, heta hetê ez ê pesnê te bidim. Edlay we re xûşk birê şîrin, bira edlaya Xudanê me Îsa Mesîh tevî hemiya re be. Gelî temaşvana gudara û xûşk birê şîrin, were em tevayî bêjne bêjin bi zarê şîrin bêjin şikir Xudan re. Bona roja îro ku me mecal da me ku xebera wî temamiya dinê de hat tê danasînkirinê isa jî nav me de şikir be navê Xudan re wekî mizgîniyê rast nas kin. Rastî jî wê me xilas ke şikir navê Xudan re. Çimkî Xudan Mesîh xilaskarê me ye şikir navê Xudan re. Xebera pîroz Kitêba Pîroz de çend cura bona xilaziyê, xilaskirinê tê gotinê, lê peymana kevin de Xwedê, wek peymana kevin de Xwedê cimeta xwe bi curekî Misrê, Babîlyonê xilas kir, bi curekî dinê. Lê em divînin vî zemanî de peymana nû de Xwedê pê kirê Îsa Mesîh rê bona meriva ver kir wekî ji guna û xirabiyê xilas bin şikir navê Xudan re. Wek îro roja îro Xudan me xilas kiriye şikir be navê wê re. Ez ê bixwînim Zebûra 27 Zebûra 27 rêza 89 çi dibêje me re? Eva ew cihê wekî gumana me Xilaskarê me ye şikir navê Xudan re ew e piştovanê me. Aha dibêje, dibê, Dilê min bona te min re dibêje, te got, rûyê min bigerin. Va ye Xudan, ez rûyê te digerim. Tu rûyê xwe ji min veneşêre, qûlê xwe li ber hêsa xwe nepekîne. Tu yî piştovanê min, pişt nede min û min nehêle Xudan xilaskarê min. Şikir navê Xudan re, şikir navê Xudan re îro wekî Xudan xilaskarê me hemiya ye şikir be navê wî re gelê xwişk birê şîrin gelî gudara temaşvana îro em xazilîne ku baweriya xwe gotinê Xudan tînin. Ew merivê wekî gotinê xwe Xudan tîne çi ku jê re Xudan gotiye tê sêrî. Wê bîne sêrî şikir navê Xudan re. Xwişk birê şîrin, îro nefsa me pesnê Xudan dide. Çira? Çimkî Xudan xilaskarê rehê me ye. Îro me re bûye xilaskar. Şikir be navê wî re. Navê wî pîroz e. Rema wî qirne qirne ye gelê xwişk birê şîrin. Şikir ji Xudan Xwedayê ku Serîk da cimeta xwe. Şikir be navê wî re gelê xwişk birê şîrin. Çira? Wekî yê wekî azayê me hemiya re bide. Yê tariyê de gelê xwişk birê şîrin. Wekî ronayî ke. Wekî bi bi mesî mesî wekî ronayî ke şikir be navê Xudan re gelê xwişk birê şîrin. Wekî yê nava tarîstandiyê de wekî Bê ronayî şikir be navê re gelê xwişk birê şîrin wekî Xudan Îsa Mesîh serîk da cimeta xwe û hemiya re azayî xilaskirin anî şikir be navê wî re gelê xwişk birê şîrin ku wekî em ji destê dijminê xwe xêrnexwazê xwe xilas bin. Merivê wekî tiştekî xilas dibe azad dibe. Şa dibe. Lê îro çiqa zêde îro nefsa me pesnê Xudan dide, şabûna me bi Xilaskarê me şa dibe, an dilê me bi Xilaskarê me şa dibe. Şikir be navê wî re gelê xwişk birê şîrin û dest hemû xêrnexwazê xwe xilas bin. Şikir be navê Xudan re wekî yê ku tarîstaniyê bin siya mirinê de. Dimîne ronayîke û nigê me dayne ser riya edlayê. Şikir navê Xudan re gelê xwişk birê şîrin. Were ez ê bixwînim naka Yohanna yek. Yek Yohanna serê çara rêza donzda hetanî şanzda. Lê fikrê me ser rêza çarda de ne. Aha dibêje, yek Yohanna çar, donzdeh heta şanzdeh. Tu kesî Xwedê tu cara nedîtiye. Heger em hevda hez dikin, Xwedê nav me de dimîne û hezkirina wî dilê me de gihîştiye. Bi vê yekê em zanin ku em nava wî de dimînin û ew jî nava me de, çimkî ewî ji wî ruhê xwe daye me. Me dît û em şehadetê didin ku bav kurê xwe şand wekî bibe xilaskarê dinyayê. Heger Heger yek îqrar dike ku Îsa kurê Xwedê ye, Xwedê nav wî de dimîne û ew jî nava Xwedê de. Awa em wê hezkirina Xwedê Xwedê ye hindava xwe de nas dikin û bawer dikin. Şikir navê Xwedan re. Em razî ne ji Xwedan. Em divînin vira xebera pîroz divê tu kesî tu car Xwedê nedîtiye. Nedîtiye. Lê wekî em hev hez dikin, îda Xwedî nav me de dijî. Şikir be navê wê re gelê xwişk birê şîrin. Ez îro awa gotî xwişk û birê xwe divînim, hergî wekî hez nekim, hezkirina Xwedî nav min de tune. Ha tê me gazî, ha bêjim ez xwe hez dikim. Lê wekî ez birê xwe divînim, bi çavê xwe divînim, Hez nakim. Îda were çi bona hezkirina Xwedê ez ê bêjim. Lê wekî ez divînim, hez dikim, ew ê hezkirinê ya pê hezkirina Xwedê. Îda hezkirina Xwedê dilê min de gihîştiye. Şikir be navê Xwedê re gelê xwişk birê şîrin. Wekî hezkirina Xwedê nav me de digihîje, îda Xwedê re me şikir navê Xwedan re. Xwedan îro me hez dike. Xwedan bi wê yekê jî kurê xwe tayî tenê şand wekî bibe bibe xilaskarê dinyayê. Hela em rêza çarda dîsa em ê bixwînin. Ça divêje? Divê me dît û em şehadetiyê didin. Ku bav kurê xwe şand bibe xilaskarê dinyayê. Em em zanin wekî Îsa Mesîh li ezmên kêleka bavê lê hat ser vê dinê bona min û te wekî me ji bin siya mirinê de xilas ke, wekî bibe xilaskarê rehê me, şikir be navê wê re, şikir Xudan re, Xudan Nehat bona miletekî çend mileta we gotî, nehat bona dewleteke başqe, lê hat bona hemiya yê bar bike. Şikir navê Xwedan. Vira divê bav kurê xwe şand wekî bibe xilaskarê dinyayê. Şikir navê Xwedan re gelê xwişk birê şîrin. Yê wî bar bike wê xilas be. Yê Bêje wekî Xudan Îsa nav miriya rabûye, ew ê jî tev Xudan sax be. Şikir navê Xudan re gelê xwişk birê şîrin. Em razîbûnê bidine Xudan de, wekî ew bû xilaskarê rehê me. Gelê xwişk birê şîrin, eva şabûneke mezin e, wekî merî gava tê cem Xudan, gazî navê Xudan dike. Timê şabûn dikeve dilê me, nefsa me pesnê wî dide. Şikir be navê Xudan re gelê xwişk birê şîrin. Çi jî bêjin Xudan hêja ye, wekî îro bûye xilaskarê rehê me. Şikir be navê Xudan re. Me berî pêş de ez hindava xwe de bêjim, wekî me Xudan nas nedikir. Di qeme me navî hildida, di qeme me dûr va nas kiriye. Lê bi saya Îsa Mesîh hatina wî ye vê ser dinê. Bi cefê wî, bi xûna wî ya pîroz, ewî em tev xwe dan Îsa Mesîh, em tev xwe dan levanî û me re bû xilaskarê rehê me gelê xwişk birêşînin. Îro rehê me bi wî şa dibe, nefsa me bi wî şa dibe. Şikir navê Xwedan re gelê xwişk birêşîrin. Bira dayê Xwedê ser we hemûşka be, ser gudara, temeşvana. Bira dayê Xwedê ser we be. Wekî em çi bi xebera Xwedê dibên gelê xwişk-birê şîrin, bira me re ve şîret, rêberî, bira me re ve ronaya çavê me. Çimkî Xudan timê hazir e. Xudan dixwaze tu xwe xwe bi devê xwe, bi zarê xwe bêjî Xudan, ez te hez dikim. Xudan, tu min were remê. Şikir be navê Xudan re. Şikir Xudan re. Xudan ne dûr e. Xuda ne cîkî din ye bêje gelo ku ye ku derê ye. Xudan timê te divîne. Xudan timê te dibê. Şikir navê Xudan re. Gelê xwişk-birê şîrin em ê naka bên ber Xwedayê xwe taw din. Em ê xemê xwe gişkî bînin. Em zanin gelê xwişk-birê şîrin yê xemê xwe tîne ber Xudan dilê xwe vala dike. Û gişkî Xwedan re divêje, tîne ber nigê wî yê pîroz. Divê Xwedan, ho ez vî halî danim. Xwedan, îro dilê min dêşe, îro xemê min hene. Tu tenê dikarî miya serkî. Şikir navê te re gelê xwişk birê şîrin. Were em pesnê Xwedan bidin. Were em bêjin Xwedan, çi nêt meremî me hene, em ê jê re bêjin. Dilê min de heye wekî em dua kin bona nexweşa, kîjan nexweşxanê de ne, kîjanî mal de ne, kîjanê vê nexweşiyê jî ketiye. Bira Xwedê cî bi nivînê wan bê remê, bira dayê Xwedê ser hemûşka be, bira Xwedê rema xwe wan bike wekî hemûşî qenc bin û ya pêşin. Em bêjin Xwedan tu me rihanî qenc ke. Çimkî Xwedan îro bûye xilaskarê rehê me. Nebe em rihanî bêkêf bin. Were em rihanî qenc bin bi Îsa Mesîh û em ê xemê xwe bînin bona zarokê xwe, bona Cehalê xwe, bona dê û bavê xwe, bona xasî xezûrê xwe, bona qîz û bûka, bona nebiya û nevîçirka, bona heval û hogira, bona malbeta mala bavê me gişkî, bona miletê me, em hemû tomerî bînin ber Xwedan, em ê dua bikin. Şikir navê Xwedan re gelê xwişk-birê şîrin, em ê dua bikin bi dil û can. Werin ber Xwedan. Werin şikir navê Xwedan re. Amîn. Şikir navê te re Bavo. Em razîbûnê didine te Xwedan. Bona rem û kerema te Xwedan. Bona haziriya te Xwedayê min ê şîrin. Me îro çi Xwedan bi rehê pîroz bihîst Xwedayê min ê şîrin. Bira ser textê dilê me bê nivîsarê. Bira bive ronaya çavê me. Bira me re ve rêberî Xwedan. Tu hatî ser vê dinê Xwedan. Wekî merivê tarî Taristaniyê de ronayîkî, meriyê binî siya mirinê de azakî Xweda, şikir navê te re Xweda. Wekî tu me destê dijmin a xêrnexwaza xilas kî Xweda. Tu bûy xilaskarê rehê me bavo, şikir navê te re Xwedayê min ê şîrin. Isa jî Xweda, tu îro hewara me û. Neferê me were Xuda. Tu me û neferê me Xuda. Tu reng paqij ke Xuda. Çimkî tu yî xweyî Xudayê me Xuda. Me yê dilê xwe kê re vekira Xuda. Me ya kul derdê xwe kê re bigota Xudayê min ê şîrin. Tu yî dilrem Xudan şikir be navê te re xweyê min ê şîrin. Tu were Xudan, hewara xwişk û bira Xudan, hewara temaşvana gudara Xudan. Nek tu wekî em tenê bibên Xudan, lê em tê de bijîn, bi saya serê te Xudan. Xazil wî merî Xudan, wekî xebera te dibê û diqetîne Xudan. Çi jî bike wê jê re lev bê Xudan. Çimkî tu yî xweyî Xudanê wan Xudan. Şikir navê te Reîsa Xudayê min ê şîrin. Isa jî Xudan, tu hewara malxê malê bê Xudan kîjanî xûşk bona malxê xwe dua dike Xudan. Tu hewara wan jî were Xudan. Hewara kulfetê me jî were Xudayê min ê şîrin. Tu hewara. Qîz û xortê me were Xwedayê min ê şîrin. Wekî xortê me cihalê me Xweda. Bengî nebin ser vê dinê Xweda. Bira ser te Xweda. Bira nav te da bin Xweda. Bira timê rabûn rûniştina wan te bê Xweda. Bira pê xemlê te bîne xemlandinê Xwedayê min ê şîrin. Şikir navê te re Xweda. Tu hista jî Xweda hewara qîz û bûkê me bê Xweda. Tu hewara nevî nevî çirka jî were Xweda. Tu hewara emrê mezin jî were Xweda. Bira duayê te ser emrê mezin be jî Xwedayê min ê şîrin. Tu sihet qewetê bide wan Xweda. Ew nav civîna te de Xwedayê min ê şîrin. Çawa me re dê û bav Xweda. Me şîre dikin Xwedayê min ê şîrin. Bi saya serê te Xweda. Bira hînkin cihala himberî emrê xwe Xweda. Şikir navê te re Xweyê min ê şîrin. Issa jî Xudan, kîjanî Xudan, ya nav heram e haqa tê gotinê Xudayê min ê şîrin. Tu ewê nav wan dexe Xudayê min ê şîrin. Bila aliyê te de timê bibe qencî Xudan. Çimkî ji te tenê qencî dibare Xudayê min ê şîrin. Şikir navê te re Xudan. Issa jî tu hewara Ermenistanê û Bekê were Xudan. Şikir şikir te re Xudan. Wekî te ev Xudan, te ev şer da derseknandinê Xudan. Şikir navê te re Xwedayê min ê şîrin. Tu hista jî Xwedan. Hewara wan dê û bava Xwedan wekî zarokê xwe anda kirine Xwedayê min ê şîrin. Tu Xwedayê min ê şîrin. Tu dilê wan re xeber de Xwedan. Tu ber dilê wan de were Xwedan. Tenê tu wana fehm dikî Xwedayê min ê şîrin. Çimkî te kurê xwe tayê tenê şand Xwedan. Cefa kişand ser xaç Xwedan. Tu zanî Xweyê min ê şîrin. Tu dilê dê bava Xwedan. Miya ser ke Xuda, qenc ke Xuda, tu bînê bide ber wan Xuda. Bira bi dewsa xema tijîkî tu yê Xudayê min ê şîrin. Şikir navê te re Xudayê min ê şîrin. Isa jî ew nake ew saldatê Xuda wira ne. Tu bin perrê xwe de xay ke Xuda. Tu bi Xudayê min ê şîrin. Tu rêberî ke wan a Xuda. Tu bîne Xudayê min ê şîrin. Bîne bigîne mala wan Xuda. Wekî destê xwe derê xwe xwe têkevne mala xwe Xuda. Dilê dê û bava bi wana şa be Xwedayê min ê şîrin. Şikir navê te re Xwedayê min ê şîrin. Şikir zoraya te re Xweyê min ê şîrin. Em naka tomerî Xweda. Dîsa xemê xwe te re bêjin Xwedayê min ê şîrin. Tu were hewarê Xweda. Bira çi jî me got bira Xwedayê min ê şîrin. Bira qebûl be ber te Xweda. Bira hemû tişt qerara te be Xweda. Şikir navê te re Xwedayê min ê şîrin. Bona van remên rem rojê te Xweda. Bona van xeberê te yê pîroz Xweda. Me çi bihîst bira ser textê dilê me bê nivîsarê Xweda. Şikir navê te re Xweda. Bira me re ve Xweda. Rêberî, jîn û emir Xweda. Bira bive ronaya çavê me Xweda. Wekî em bê çavê rihanî te bivînin Xwedayê min ê şîrin. Şikir navê te re Xweda. Şikir zoraya te re, heqî û qenciya te re, sisêtiya te zor re, navê te yê pîroz re, Bav û Kur Rehê Pîroz. Alêluya. Amên. Bavê me yê ezmana, navê te pîroz be. Padşatiya te bê, emrê te be. Çawa li ezmên, usa jî li ser erdê. Nanê me yê roj bi roj bide me. Bibaxşîne deynên me, çawa ku em dibaxşînin deyndarê xwe. Û me nebe ser cêribandinê. Li yê xirab xilas ke, xêrnexwaza Xwedayê min ê şîrin. Çimkî padşatî, qewat, rûmet ya te ne heta hetayê. Amîn. Dayê Xwedê ser we be. Ez nahêya xwe hişt ji bo me bûyî insan. Teşên me da ser xwe me qenc kir Îsa Mesîh. Teşên me da ser xwe me qenc kir Îsa Mesîh. Tu ji bo me dê û bav, tu ji bo me xwişk bira, tu ji bo me rêheval, tu dostê Îsa Mesîh. Tu ji bo me dê û bav, tu ji bo me xwişk bira, tu ji bo me rêheval, tu dostê Îsa Mesîh. Hezkirina te da me dilê me ji te re vekir. Ew xwîna ku te rijand rêya jiyanê vekir. Ew xwîna ku te rijand rêya jiyanê vekir. Tu ji bo me dê û bav, tu ji bo me xwişk bira, tu ji bo me rêheval, tu dostê Îsa Mesîh. Tu ji bo me dê û bav, tu ji bo me xwişk bira, tu ji bo me rêheval, tu dostê Îsa Mesîh. Hezkirina te da me dilê me ji te re vekir. Ew xwîna ku te rijand rêya jiyanê vekir. Ew xwîna ku te rijand. Jiyanê.